Temaşevan neca, dostên xoşewîst ji dîrok bernama dîroka veşartî dem baş. Em rexa çemê Dîclenin. Em ê niha biçin cihekî gelekî giring ji bo mirovahiyê. War me got em rexa çemê Dîclenin dest bernamê dikin. Pêşiyê me ji xwe navê stargehê xwe kiriye avahî. Wekî tê zanîn li ser çemê Dîcle gelek avahiyên em bêjin ji bo mirovahiyê giring hatine avakirin. Yek ji wan jî ka kotê li ber çem e. Kotê li ber çem jî li Erganiyê li rexa çemekî ew çema jî ka navê çem bixwe kotê li ber çem e. Loma jî ka wî bajarê ew bajarê ana em qal dikin navê xwe ji wî çemî stendiye. Ew çem jî ka millekî ji millê çemê Dîcleyê. We me got yani çem tune va av tune bûya jiyan jî şê nedibû. Loma jî ka pêşiyên me navê stargehê xwe kir avahî. Kotê li ber çem destpêka gelek tiştan e. Mirovahî ji şargew û ji şikefta derketiyê xwe bera jêr daye û em ji bajar ava kiriye. Çandinî, cotkarî, sewalvanî her tişt lê dirê heye. Destpêka gelek tiştan e. Li welatê me li Mezopotamya li Mezopotamya jorîn qala nîgara em qal dikin li ser pişta vana zêrîn li Mezopotamya jorîn e. Destpêkê va derana xilas nabe. Berê jî ka di bernameya Girêm raza de jî me gotûbû û destpêka çi? Destpêka baweriyê. Lê vê derê kotê li ber çem destpêka em bêjin çandinî û cotkariyê yê û bajarvaniyê yê. Kerem kin em hev re biçin kotê berçem bê çi derke pêşverî me. Tu ku derê axa welatê rojê ya di nava kivana zêrîn de ye bikole berhemeke dîrokî dipengize ser rûyê erdê. Ev yeka hanê dibe sebebê guhertina dîrokê ya ku heta niha hatiye nivîsandin. Kotê berçemê jî wargehek ew çend giring e bala tevahiya cîhana arkeolojiyê dadgerînin ser xwe. Ev bajarê ku dîroka wî xwe dispêre nêzîkî 11,000 sal beriya niha 7 kilometre dûrî navçeya Erganiya bi ser Ameda paytextê ye. Kotê berçemê di sala 1963 de ji hêla arkeolog Halet Çamber ve hatiye kolandin. Navê çayê Unû jî ev arkeologa Türk hema ji ber xwe ve pekandiye û ev navê Nalon li kotê berçem kiriye. Peyva kot ji koya Kurdî ya kutê wateya gir yan jî girik tê. Ango girikê li berçem. Hîn jî gelek cihên ku divê li van deran were kolandin û derkeve ber ronkahiya rojê heye. Lê giringiya kotê berçemê jî nola gelek deverên din yên welatên me naxwazin werin famkirin. Ev hesûdî û zikreşiya dewleta dagirker li her derê xwe dide dest. Her vekî tê zanîn beriya kotê berçemê bê ava kirin, mirov li van deran tevdek di şarge
şikeft û asêgehan de dijiyan. Ji vê sedemê re dibêjin sedema paleolîtik. Ango bu wateya ku em pê dizanin ev e. Mirovên hingê mêr derdiketin nêçîrê, jinan jî ji xwe re li derdora şarge û şikeftan pel û pincar berhev dikirin. Rojek ji rojên Xwedê van mirovan dev jiyana nêçîrvanî û giha berhevkirinê berdan, paşê xwebera devê çeman dan, avahî ji xwe re ava kirin û ajalên henûn, hüstûner û her wiha bi xêr û bêr kerî kirin. Di heman demê de jî similên ceh û genim her wiha şolik, baqil û nîskên be jî berhev kirin. Paşê jî firidandin û di zikê axa bi xêr û bêr de çandin. Bi vî awayî beriya niha bi qasî 11,000 sal berê bingeha sewalkarî, cotkarî û bajarvaniyê hat danîn. Em li kotê berçemin bi Tirkîje dibêje çayûnê em li Erxaniyê vê derê cîkî gelekî giring ji bo mirovahiyê û ji bo destpêka gelek tiştan. Kotê berçem navê xwe ji vî çemê hane distîne. Çend kilometre jê re me çemê Dicle heye. Çemê kotê berçemê xwe digîne çemê Dicle. Ji ber ku çemê Dicle gelekî bi coş li herike pêwîstî dîtiye li hin li qiraxa çemekî hîn em vêjin nizm û li gorî zefta wan de her û were diçûne hatine xwe de hêsam hani astengî jê dernekeve. Bo vê yekê kotê berçemê li vê derê hatiye vakirin. Destpêka gelek tiştan, destpêka çandinî û sewalvaniyê. Bi awakî xwezahî mame dest bernamê kir ev naxira çêleka vê derê devas dibe. Demene destpêkê jî got vê derê cara ewil vê derê çandinî û sewalvanî li vê derê pêk hatî û her wiha bajarvanî jî ka destpêka bajarvaniyê yî. Bernama dîroka veşartî li kotê berçemê dest pê dike. Kerek em herin nav kotê çemê. Wexta me xwe gihan ber kotê berçemê em naxira dewaran rast hatin. Çêlekên sor belek, reş belek, reş û şiva pişta wan soringî û her wiha yên rengorengo em pêşwazî kirin. Hingê vê pirsahanê xwe di hişê min de tev livan. Gelo ji 11,000 sal û vir ve çi guherî? Gavan heman gavanê reşik û rengenimî. Çêlek heman çêlek, ax heman ax û gundiyên kotê berçemê jî heman gundîne. Hîn jî gundiyên li derdora kotê berçemê sergînan çê dikin û zivistanan xwe bi wan germ dikin. Çaxa meriv di nava gundên li nêzîkî kotê berçemê re derbas dibe, piramîdên ji sergînan çêkirî bala mirov dikişîne. Bînerên heja, dostên xoşewîst, em li kotê berçemên. Belkî ji bo dîtina em vêjin gelek avahiyên bi ihtişam falan em ê raberî wan neke. Lê bawer bike vê derê gelekî giring e. Giringiya wê çi tê, giringiya wê ji vir tê. Heta niha me mirovên ewil ku çawa em vêjin di şikefta de dijiyan serdema berî neolîtîk yani berî çandinî û sewalvaniyê. Çawa dijiya heta niha yani me bixwe pirtûka de dixwin, pirtûkên dîrokî. Yan jî dokumenterekî de me lê dinerî, yan jî filmekî de bû. Lê vêga ana em bixwe dinavin. Yani cihê destpêka ku mirov ji şikefta û şar re derketinin û hatinin di rexa çemekî de ji xwe re bajarek avakiriye. Bi avakirina vî bajarî re destpêkê de ji xwe re ajal xwedî kirinin, kedî kirinin û paşê jî ka cotkarî destpêk yani wek em vêjin genim û nîsk
hati kedikirin û hatin çandin. Yani ajalvanî û destpêka bajarvaniyê û cotkarî di zik hevde bi hevre destpêkirî û geş bûye. Di dünyayê de yani ji bo dîroka mirovahiyê vê derê gelekî giring e. Dîroka vê derê xwe dispêre 10,200 sal berê. Ev avahiya hûn ez ber disekinîm ev avahiya ji wan avahiyê destpêkê ye. Yani cara ewil avahiyê grover çêkirine bine deriyê wî heye kesek yan jî du kes. Ev stargeha kesek yan a du kesa ye. Destpêk me got avahiyê grover çêkirine. Ev avahiyê grover te dora 1000-1500 salî di vî van avahiyê wanî grover de jiyanin. Yani vana giş bi encama lêkolînê û testên karbonê falan hatin tespît kirin. Yani em ji ber xwe ve napekînin. Paşê piştî wê êdî biner em bêjin avahiyê wek em bêjin mazgal dibêje yani ev wekî di şêbeyê derabeyan wan de ava kiriye. û paşê jî ka avahiyên ji çend çaviyan pêk tê. Ava der dora 4500 sal 4700 salî vî avayî doman dî û paşê jî ka şeklê xwe herî dawî girtiye. Yani berî zayînê 3500 sal berî zayînê û vir ve şeklê xwe herî modern pê girtiye. Tê gotin di wexta xwe de çaxa kotê berçemê ava û şêm bûye serjimar derdora 6 sidî bûye. Serjimara mirovên vê derê dijiyan. O mirovê wê çaxê di zik hev de em bibêjin temenê wan derdora 35 salî bûye. Tenê jinekê hestiyên jinekê hatiye testa hestiyê vê kiriye jinek tenê derdora 45 sal wan emir kiriye. Yani hetan ha hestiyê derketin derdora 400-500 hestiyê mirova ji vê derketiye û testa hemû hestiya hatiye kirin. Di nav hewqas kes de tenê jinekê ser 45 salî re temen kiriye. Zarokê vê derê wê çaxê ji 4 saliya xwe şûn de mirina zaroka ji sedî pêncî bûye. Ev jî ka fê tiştî bi me didexuya kirin. Mirovê lawaz û mirovê xurt yani bi ê lawaz li hemberî xwezayê têk çûnin ê xurt jî ka bi ser ketinin. Wî awayî mirov nislê mirovahiyê li bêjingê ketiye ê bin ket ji xwe çûye ê ser ket jî ka bi wî awayî jiyana xwe doman diye. Belê kotê berçemê em ê bigerin wekî din ka çi heyî çi tuneyî. Vê derê tiştên destpêka gelek tişta ye. Definkirina miriyê wan balkêşe. Di nava kotê berçemê de definkirina miriyê xwe qîqê serê 140 kesî hatiye dîtin. Bi ritüelekê bi em bêjin bi awakî ji îbadet kirin û vî awayî yani têkiliyê wan û miriyê wan bi vî awayî bûnin. Yani ji jiyana piştî mirinê ji wê bawer kiriye û wanî tê temîn kirin û bi vî awayî miriyê xwe jî ka defin kiriye. Kotê berçemê vana giş destpêk e ji bo mirovahiyê. Me got ev hêkî dirûjme bernama dîroka veşartî yek jê ev e destpêka destpêka hemû tiştan e. Ka em biger wekirin çê. Di encama kolînên zanistî de qîqê serê 140 kesî di avahiyeke kotê berçemê de hatiye dîtin. Ev yeka hanê jî ji me re piştrast dike ku hingê jî miriyên xwe bi îbadet defin kirine. Heta niha li derdora hestiyê 500 kesî hatiye dîtin. Li gorî hestiyên mirovên kotê berçemê hingê ew mirov di zik hev de 30-35 sal jiyane. Di nava wan hestiyan de tenê testa hestiyê jinekê ku ji 45 salan zêdetir emir kiriye hatiye kevşkirin. Tiştekî din a ku bala mirov dikşîne pirbûna mirina zarokan e. Dîsa li gorî testkirina hestiyên zarokan mirina zarokên ji şîrê dayîkê ve dibin ji sedî pêncî ji yên ku hîn jî şîrê diya xwe dimêjin pirtirin. Li gorî vê rewşê zarokên lawaz mirin e. Lê yên hêk û genên wan xurt jî filîtîne. Ango
yên li bin bêjingê ketin mirin û yên li ser bêjingê jî ketin dol û dundeyên xwe gihand heta roja me. Ji kotê berçemê avahiya a herî giring ez bêjim. Wextê mirov tê yekser bala mirov dikişîn ser xwe vê derê yê. Du kevirê çikandî heye, li cî wekî dir jî ka çend kevir henin. Li gorî ku arkeologekî ji me re qal kir, got dibêje derdora 12, 10 yan jî 12 heb kevirê wanî çikandî heye. Tê çûwa tê çawa bi çi mebestê ev kevir vê derê çikandî û hîn pirtir nêzîkî avê ye. Gelo em bibêjin ji mebesta îbadetê yani wekî vê derê wekî perestgeh bikaranîye. Biner kevirê li binê wê jî ka li gorî derfeta kevirê pan raxistiye û li viyalî wê du kevirê çikandî heye. Yani wer tê fam kirin vê derê jî ka wekî em bêjin ji bo ritüelê ji bo îbadetê bi mebesta perestgehê hatiye bikaranîn. Ji avahiyê din hîn xweşiktir hatiye sazkirin û du kevirê çikandî jî heye. Tişta ku me serwext dike ev der cihê îbadetê ye ev rewşa vê avahiyê jî wanî ye. Axa Mezopotamya nola ji cot pesirên dayîkekê bimêje, wanî jî Dicle û Fred metiye û dermale bûye. Em ji kotê berçemê derbasî wî aliyê çem dibin û em bi gaveke qirase xwe hupî wargeheke din a dirokî dike. Ji vî wargehê kemre dibêjin şikeftên hîlarê. Di rastiya xwe de ev ne şikeftin, ev tirbên ji tahtê kolandî ne. Bînerên hêja, dostên xoşewîst, bernama Dîroka Veşartî li cihê û warên gelekî kevn, ezoterîk û balkêş berdewam dike. Gavadin em li kotê berçemê bû, jiyana 10,000 û tiştek sal me raberî ve kir, niha jî em li şikeftê hîlarê nin. Vê derê di sed sala yekemîn de hatiye ava kirin û derdora heta sed sala çaremîn bi mebesta gorên ji tahtê hatiye kolandin hatiye bikaranîn. û paşê jî bi mebestên wekî din hatine karanîn. Ev şikefta hanê ya mezin hûn piş me dibînin belê serlêderê me biçûçik zarok jî hatin. Gelekî kêfa mirov tê dema xelkê me dê cîwarên wanî dirokî dişopînin em jî wan re di nava wan de dişopînin. Ev mirov kêfxweş dike. Belê me qala şikeftê hîlarê û gorên nûyê di tahtê de hatî kolandin kirî. Me got derdora 300 sala hatiye bikaranîn û paşê wesfê xwe gorî wenda kiriye û ji piştî wê yekê jî bi mebestê wekî din hatiye bikaranîn. Ev şikefta hanê hûn dibînin jî ka wekî xan hatiye bikaranîn. Em ê ji çend stûna û şikefteke gelekî balkêş e ji xwe vê derê li ser devê riya Hevirmêşê karwanên ji cihê dûr dihatin hatin vê derê bêhna xwe kirin der dêna xwe vedayê û îstirahet kirinin li vê derê em bêjin hespê xwe hêstirê xwe tewlandinin û çûnin jor jî ka cihê rêwiya yê cihê bênvedanê yê. Niha em ê derbasî hundir bibin bêka jî birê.
بله امل شکفتا هلاره شکفتا هری مزن و به مبستا خانه کاروانا به هاتی بکارانین شکفتا که بالکش چند ستونا پکتی کاروان ریا هفرمش خاطرن ودره مگوت هسپی خو بیشتر هستری خو ودره تولاندنه وکی خان بکارانیه و جورجیکا جهه کاروانایه جهه بین ودانا کاروانایه گله کی بالکش دسپیک مگوت افدر در دورا ست ساله یکمین و حتی چهارمین وکی گورن جشتاتی هاتی کلاندن هر گورک جی عادی مالباته کی لی هگر افجی که ام بیشن هر گورک وکی مالباته کی ام حساب کن و گورا آهری مزنه امیان ها گاوردن درباسی گوری وکی دیجی به لی تایبتی آوه داره و مگوت وکی خان هاتی بکارنش جبو دم که گله کی درش و داره وکی بخان هاتی جبو خانه هاتی بکارانین حتی جهه قلبین تولی هسپاجی و تولی هسپو و به جهه استراجی قلبي واني بفي أوايجي زيادة زورنا ده بلكي بابج لواز بيجين كي بله هر كاروان که هاتی هست بخواه هستری خواه جی کی تولان دیو در باسی جی میوان بویه جی کاروان لی بنا خود در ستونک دو دوی قد کرنن مروف تشتکی بالخش يعني كارني چه گسنی ول برا سویه چه پیوستی و جوه ستونه چه حتی اون دبرم و جوه درخه او جی تشتکی بالخشه بله نوا شکفت و گورن نکرپولا هیلاری گرامه دوام دکن. اف تربن هانه هر یک جوان ایده مالباته کی بیه و احتشاما وان تربان لگوری دولمندی و اصل زاده بوینا مالباته دوگهره تربن هیلاری ینج تاتی هاتنه کولاندن جی ست سالا یکمین حتی ست سالا چارمین هاتنه بکارانین پشتی اسلامیت لوان دران دبده سرادار اف تربن هانه هدی چاوان دکوه و پاشه به مبسته وکیدن تین بکارانین جبر کو اف در لسر ریا هورمشه تربا هری مزن نولا خانا کروانان بکارانینه شکفته هیلاری دنیم اگود دسپیک جبو به مبستا گورن مالباتا هاتی بکارانین جتاعته گور کلانن هر گورک ایده مالباتا که بویه و يعني قال لك جي وارز قريم لي جراي كمن ازواني بتفروات بفرهي كلج تعطي كولاندن از دبينم لدردورا لشارستانيا كي لكي لديا مقال غورين جتاعتي هاتي كولاندن وكي بورانجي كفوكا دتاعتا دا كولاي ل تشكتي واني خوشك هاتي بكولاندن يعني تو غورين واني جتاعتي هاتي بكولاندن واني خوشك هاتي شكرن جراي كمن از ل ودرید بینم. هر دنیم اگود هر گورک ایده مالباته کیه. میریه مالباته اول وقتی دمره وانی جرش کرد گورک چه دکش تحته دکوله. دری کی تیده ودکه. دهندر ده جیه میریه یه میگاون دباسی هندر جی ببین. از خواستم دست که دریه گوره بوا بدم راه کردن بوا بدم تعریف کردن. اف دری گوره مالباته کیه. پشتی میری بدفن دکوشون ده وی کبری دریه وکی تکر بکارانینه دگندرینو و تمامی دری گوره خود دگرن حتی چچاق حتی جه همان مالباته میری کیوان دن وقتی چه ببه دیسته دری وده که دتاته ده هلنا دری جی دتاته ده کلایی دری دگندرینه وده که میری مالباته دویمین دیستینه دفن دکه و دیسه دری دیگه هر گورک سه حب چهار حب کسا هلتینه وقتی پرچی دبی هستی وان کم دکو و لیزه دکه
nava gore wani serve ev gor hati tarif kirin yani xarabi serve hati helwaşandın le de vakta xwe de vedire serve girtî bûye yek du se yani se c defin kirina se mirya il vedire c seri c'nik ji hev cudaye wek mugot yani vakti gora heman malbatê hilnîne hestiye mirye herî kerin kîjana bi berhev dike dixîne vê tirbahanê tenê hestiya û miriyê dinê nû mirî tînê lê defin dike. Hesteke mirov hesteke balkêş mirov radipêçe dema mirov xala mirî û definkirinê falan dike ez ana di nava gorekê de min di wexta xwe de gelekî şên hatî gerandin û xelk li ser miriyê xwe giryanin yan jîka bi ritwal û bi ibadetê gelekî cuda miriyê xwe li vê derê defin kiriye. Belê gorên hîlarê jîka bi vî awayî berdewam dikin. Ev jî gorek nine ji wan gorên ji tahtê hatî kolandin gorên hîlarê goreke gelekî xweşik in xweşik hatî kolandin û xumûm hatî ser şuna sê termê mirovan heye yani ev gora hanê jîka cê şuna sê kesa pêk tê me got wextê te dî miriyê malekê ji yek dimire tê defin dike derî digire ew derî qet vernabe heta çiça heta ji heman malbatê yekî dijî bimre dîsa derî vedike wî jî defin dike wî awayî her gorek aydê malbatekê ye û bi vî awayî jîka taybetmendiya gorên vê derê definkirina miriyê xwe vî awayî Gerame nava gorên ji tahtê hatî kolandin hîlarê berdewam dike. Li gorî tê xuya kirin gora herî girîng û balkê jîka ev gora hanê yê jin hatî tasvîrkirin û wî awayî hatî niqirandin li sê ca wêne jinê heye hatî tasvîrkirin derahanê jîka jin digel zaroka xwe xuya dike. Li gorî zanîyar dibêje pişt yani her çiqas mirov bawekî fîzîkî mirî bijî piştî jiyana piştî mirinê hatî tasvîrkirin û vî awayî hatî niqirandin. Diyare ku ev gora hanê jîka gora navdarekî vê derê yê a jini ya jî a navdarê malbateke navdar e ev gora balamekişan jîka vî awayî mirovkanê pê nasê bike.
Bele binerin heja dostên xoşewîst. Me jiyana ji 10,000 û tiştek sal berê û heta 2000 sal tirbên ji tahtê kolayî û şikeftên hîlarê û her wiha jiyana me ya îro bê navber heta li gorî zanebûna xwe û li gorî şop û nav û nîşanê me dît me hewl da em destpêka çandiniyê, destpêka sewalvaniyê û destpêka bajarvaniyê bi we re parve bike. Li vê derê em gihaştin dawiya bernama xwe em gihaştin dawiya bernama xwe ya dîroka veşartî heta bernameyeke dinê bimînin nava xêr û xweşê de. Xatirê we.